Suretê Beqera ayeta 120. Do pêrê henê min dîsa got, lê ji bo ku bi vê mesela me ve eleqedar e, em ê dîsa bêjin, yanî temaşevana. Tê min behsa razîbûnê kir. Min got em di civatekê de rûdinin, divê ka weaza bike. Ê yaw tu behsa çî weazê bikê yek îleh heye li wê dirê wê ji wê weaza te adiz bibê. Êdî em ê çawa bikin? Tu behsa îçikê bikê ê ereqvexwar û ereqfiroş wê ji te adiz bibin. Ê tu behsa li mêjê bikê ew ê ji te adiz bê. Tu behsa nuxmandinê bikê ew ê ji te adiz bê. Serpêhatî ke xwazê bêjim. Ez rojekê çûme malekê. Ez çûme malekê mêvandarî. Serekê çûme malekê. Pîreka malê got ha wela baş e got va malakek hat got wela çavê min jî li mala qurimî bû wê ji me re weaza kê sohbeta bikê wê got zaf kêfa min tê got mala ji me re weaza bikê. Ê pîrek jî li bajêr in zaf wilo mala nabînin ne wekê gundan e. Got wela baş e va mala hat wê weaza kê. Ê ji me re weaza kê belê ser çavan. Û waza bika, wazê li wazê te Hesênim, wazê kirime guhê xwe de, wazê kime serê xwe de, wazê biya wazê te kim û filan mêvan û îdî xweş kir û şex xweş kir û xweş kir. Pîrek jî fotrafê xwe ê bûkaniyê û tevlî mêrê xwe na wala ne fotrafê bûkaniyê hê ê nîşaniyê ya yanî hê nemehkirî. Hê nîşaniyê nê bûkaniyê jî. Fotrafekî rût sing li derve. Welhasil fotrafekî rûp û rût û tevlî zilamê xwe kişandiye û mezin kiriye û ne bi ew kê ve bi oda mêvana ve ha. Mesela ez mêvan me çima wê dirê li oda mêvana fotraf daliqandiye. Min got ez waza bikim, got erê erê got waza bikim. Min got ez waza bikim, got erê. Min behsa wî fotrafî kir. Min got mêzêne ha ev fotrafê ha heram e guneh e. Te li wê dirê te xwe rûp û rût kiriye wî qiyafetê rût û tu mêrê xwe bi hev re li wê dirê wî dî xwe peve zeliqandine. Û rûta, qurka wê, singê wê, milê wê û fotraf daniyê wê dirê. Û êdî mezin jî kiriye. Got na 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 behsa wir neka. Got na na behsa wê ya neka. Weke got bê ev qirmizî çizgiya min e. Weke got bê ev yê bûkaniyê ya, ev yê daweta me ya. Na behsa vê neka. Ê naxwaz behsa qumarê bikim. Ez bi qumarê nelîze qumar guneh ê ji xwe tu bi qumarê nelîzî. Ez behsa gunehê qumarê bikim erê bê wela baş e wazê te xweş in. Ya qumar te de nîne tu bi qumarê nalîzî. Niha tu çi tu kêjan gunehî dikê? Tu bi kêjan gunehî ve mijûlî? Te ew fotrafê xwe te rût û tazî te bi wir ve kiriya û kî mêvanê we tê zilam tên lê dimêzênin. Yaw heqê wî fotrafî ne ew dira. Ji xwe ew fotraf divê gote nekişandbana. Ew fotraf tu çûyî ba fotrafçî, fotrafçî kişand. Ew wî zilamê xerîb li wî fotrafê te çend roja li serê şixulî, makyaj kir, xebitan. Di bilgisayarê de mezin kir, çê kir. Heftîkê li ser wî fotrafê te şixulî. Ji xwe wî zilamî fotrafê we kişand û heta fotrafçî fotrafa dikişênê jî 100 carî destê xwe dê serê wî kesî dibê halo bika, hinekî dî xwe herka, hinekî dî rast ka, ji bo kê re dibê hinekî dî xwe nêzîkî zavê bika, ji zavê re dibêje dibê destê xwe stûre biba, ji bo kê re dibê ka hinekî bikene. Poza me bidin, veqa hereketa weke meymûna bûkê didê û dibê û tênê. Yanî heta ku ew fotoğraf li ba fotoğraf jî kişandî name û li saniyekê de pêlê kiriye û kişandiya. Belkî 10 deqa 20 deqa wî fotoğrafçî ew bûk û zava birine û anîne. Çê bû çê nebû serê xwe halo bike hinekî bikene. Dibê ka hinekî bikene. Xwe nizam çilo bika. Bê edebî kê bika, bê heyayî kê bika. Wî dî piştra piştî vê qapîsîtiyê aniye fotoğraf ji xwe gere te nekişand mane te kişand jî bila îdal bûmekê de bana î veşartî bana te û mêrê xwe tenê hûn lê mêzênin. Bila keça te jî lê nemêzênê, bila kurê te jî lê nemêzênê. Keça te wê îdî siba ji te jî elimê wî fotoğrafê wilo rût wê ew jî bê ez jî ez ê wilo fotoğrafê wilo kişênim. Ew jî xwe daweta xwe de wê xwe rû dike. Tu ji keça xwe re dibê ornekeke pîs. Ya wane tu vî gunhî ve mijûlî. Ez behsa gunhê wê dikim ez dibê ew qas zilam tên li vê derê fotrafê te yî rût tên. Min got niha ji te re bêjim. Ka xwe rût bika. Ka singa xwe ji min re veka. Tê vekê? Got na. Ka veka? Min got veka. Weke wî fotrafî min got bê tu di wir de çilo rûtî ka xwe dîsa rût bika. Got na wala got min got ma guneh e. Diyarê ê min got di wê de tamam. Min got tu navekê. Ya min got nexwazê li wir mêzênim. Ê ha li te mêzênim ha li wir mêzênim ferq çi ye? Haram e guneh e. Mêzêne got behsa wir neke lê behsa tiştê dî bike. Behsa wê dê neke lê behsa tiştine dî bike. Ê ya wan e tu çûyî textor. Mîda te têşê. Nexweşiya mîdê bi te re heye. Tu dibê textor destê xwe nede mîda min lê ka çavê min muayene bike ka nexweşî di çavê min de heye an nîne. Behsa çav bike. Behsa guh bike. Behsa qirikê bike. Yaw nexweşî li ku dirê bê? Em ê li wê dê xebitin. Halê hazir nexweşiya te ev e. Tu faîzê bikê. Ez her me ba yekî faîzxwer ez ê behsa faîzê kim. Ez her me ba ê eraqvexwar ez ê behsa eraqê kim. Ez her me ba pîreka rût û tazî ez ê behsa rûtbûn û tazîbûnê kim. Ê me nexwest behsa çi bikim? Ê li ba wî behsa wî neke, li ba wî behsa ê tiştê wî neke. Dest nede nexweşiya wî bila ji te aciz nebê. Em ê bêjin kî aciz bê bila bibê.